ایرو برنامه مه هنگ جدای تایبته میوانه کی مهیه یک جروجنامه وانه مه کردانه هری خودی تجربه گناه اصلا میوانه مه امد در حق روشا داوی باشور کردستان ده روجوای کردستان ده که دولت ترک حقیقتا کردان چه خوازه روشا شر یا اصلی کویرو گیشتی چیه هیئت کنکی هبول باشور کردستان بقاس 2 هفته نه بگلک آلیان را هدیتن پیکانی لیبلی داوی ده به تیوی هفسروکی کنکی احمد کاراموس و گریان اروپای روزموان یکم کو به احمد کاراموس را هدیتن پیکانی گناه اصلان بو و سرسبه زو به ریا تلفن پراخفی ماموستا گناه اصلان خیراتی خیرندار بی سپاس کی چوانی میدارم تو باشی سپاسی هوجی باشه رشاته چوای هوار بدرم باشه تو باشه موضوع هفدونه دیتی بو جوان مایی باشه خوش قاصد دو مهم مدت به یوتیوب کریه یوتیوب حقیقتا فیروز به سر خیره به گلک سپاس دبی ناورد از بینم بیره حواله ما گناه اصلا موزانم جواره گوتو بو یعنی همه بیجن راجموانه ما هری خودی تجربه دقیقه چاپمنیا کردی ده و هوا نوا ترکیه تجی و مگلک جه فایده دیتیه تا بریم مت تیوی لترکیه وقتی که درکت اروپایی جی یعنی مجبور ما درکی به اروپای او به شکلی که وقت سورگون بو یعنی من گناه اصلا د چاپمنیا فرانسی دا خواند تعقیب کرد حقیقتا مثلا وقتی گناه اصلا مجبور ما درکی به اروپای لمونتا نوچه که برفره هبو لسر هاتو نویساندن که به کیجان شرطاندش بر کیجان سدما مجبور مایه ترکیه به ترکینه وره اروپای tabi hayatı nizanım ama az demi xandevan bu Suisse de çapemeniye Fransa'da ve Güney Aslan takip tikir. Ya lemut o la Figaro ji az evki bu zindanı bu la Figaro ji pir alikariya mı kirmalavan java malata java spas. İja paşici bu saz zaman derbas bu de televizyon ekide bu yani emli cem hep xabitin erj bu men hakikaten serbilindiye Malatya ama gelek spas. Ne gelek fayda dit. Bu müjayniye Malatya java kada teji emeka teji ji teji bu men taybet. Gelek spas. Güney Aslan Rupeleki ve YouTube'ye her roz bqasi 10-15 dakika şirovetke. Edbejim eğer hum bişopinin hakikaten ve fayda ve çev. Beş kelime xara ve ricamej bir nekim. Ya meji bişopinin baştı. Ben ama ez nabeşim. Ez basa xana bu xadir inteji tujum say tujum asnaki. Ne karım mesaf ki. Pır mütevazi ama Rupeli xadaş pır mütevazi. Tu bangl xalkina ki jwanna xazi var bibnabone. Yani ana şuna da ez bikim. Malaka spas ki. Vesbe min lete temaşekir, min YouTube'a te temaşekir te videoya ki parvekiriye. Tede tu bahsa diyaloga xwe u Ahmed Karamustiki hevseroki kenekî başûrê Kurdistanê vegeriya û rojnamevana yekem ku pêrekete diyalogê tuyî axaftina te a vesbe bi Ahmed Karamust re li ser kîjan mijara bû ûnçe axivin. Yani Rojava Kurdan eva dem direcek başûrê Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê dagirkirina başûrê Kurdistan Rojavekî herî averteye ji bo Kurdan jî ji bo herêmê jî keneke jî birêz Ahmed Karamust jî ji bo vî rojevê çûbû başûr hevlerê ji Silêmanî û derê dinên hevdîtinê jî çêkirin zanî eva dusê mehe eva 4 sala 5 sala zaten êrişê wan her berdevam bû lê eva dusê mehe êrişekî giran heye leşkerên zêde dişînin êriş berdewam jî şandina leşker û cepxane jî berdewam e ciyekî fire de medya savunmananê dibên me herêmê medya ez van dere jî piçek dizanim nêzîka 300 kilometreye yani em bêjin ciyekî pir evke jî yani qasî Hollandaya ez te resa bêjim qasî Hollandaya nihat devdorê wî temamî girtine yani her avayî xaxur ki bigire heta heftenî bigire heta Zaxoyê yani sînora İranê heta hatine sînora Sûriyê leşker şandine zanî cî çêdikin qeleqol çêdikin êriş dikin ev şey şerjî heye berxudan ama de videoya te da yani de navaroka axaftina te û Karamusta tiştekî derdike ve holê ku ev operasyonên da wî ev tevgera askeriyê yelbaşûr bi tu şiklekî naşibe yemberê. Yemberê hedef wî diyar bû.
dahat operasyona xwe di nava demekî diyar de pêk danî û vedgeriya. Niha ev demekî dirêj e, heta êdî gîşt 3 salan hatiye başûr û dernakeve. Yani tu yan Karamûz çi dibêjin? Karamişi sadê bêje ez fikirî de mayînde tê. İdî naçin. Hekî tê bi zorî ji van dernexînî îdî naçin. Ji bo mayînê tê. Eger neçe Güney Aslan çi faydeya dewleta Tirkiye heye? Stratejiya wan de sê-çar armanca wan heye Hevalbediran. Armancakî van yê esasî yêkem tek çûna rizgariya Netewî Kurdistan'a herekete tek çûna PKK'ye xwazin tasfiye bikin. Ev ji bo wan ji bo evlekariya xwe îsa dibêjin evkekî armancakî yekem e. Yê du em dixwazin herem bigirin. Dünya ber bi şerê sêyem diçe Rojhilata Navîn de alûziyekî mezin heye. Rojhilatê Navîn yê tewlîhev bibe. Sala pêşiya me jî dibe îsal jî yani şerekî mezin jî Rojhilata Navîn de yê derkeve. Ev şer jî şerî İsraîl û Îranê ye. Ev jî herkes evî dizane. Amerîka jî hevalbendî İsraîlê. Herem yê ev be, tewlîhev be. Tirkan niha biçek zûtir dixwazin başûr û rojava dagîr bikin û ev sistemekî wan heye armancakî hedefekî ji wan ye dibe misakî millî dixwazin wan hereman dagîr bikin. Asîsî jî Tirk alî aborî de ketine tengasiyekî pir mezin. Têk çûn niha dixwazin dîsa dest dayînin ser gaz û petrolê Başûrê Kurdistan gaz û petrolê Kerkûk û Musulê dixwazin yan dest dayînin xura bigirin yan jî dixwazin ki Iraq jî mecbûr bikin vê derê de evkekî menfaatekî zaten her sal nêzî 20 milyar dolar menfaat lê digirin. Niha dixwazin ev menfaatê xwe aborî ji vê derê zêde bikin. Ya çarem jî stratejîk e. Stratejîk çawa ye? Rojhilata Navîn da sunûr jî werin guhertin. Hind tiştan rejiman jî were guhertin. Ji bo vê haziriyekî mezin jî kirine zaten her hêzê her awayî ev jî haziriya şerê cîhanê sêyem dikin. Herkes hazirî dike. Ne ku Tirk tenî İran jî dike, İsrail jî dike, Amerîka jî dike, Suudi Arab jî dikin, ev êdinê jî dikin. Yani dünya mixabin yani dibe ku ev hereketa dewleta Tirkiye ev helwesta wî yani ev tirsa wî ji ber ew ê be. Yani di encama şerê sêyem ya cîhanê de statûyekê Kurdan ya jî dewletekî Kurdistan li Rojhilata Navîn were avakirin pêş de tedbîrên xwe digirin. Yani ew hêz û quweta lokomotîf ya Kurdan ku dikare dewletekî muhtemel a Kurdistanê bi rêve bibe qet nebe zayıf bikin ji holê rakin weke muhetabê qada navnetewî ji holê rakin. Mümkün e ev tevgera Kurdan a 5 salên da wî zayıf bikeve gelo. Ev baweriya wan heye. Baweriya Tirkan heye. Fırsatekî jî dibînin. Piştî şerî Gazze'yi, piştî şerî Hamas û İsraîlî bölgeke Rojhilata Navîn ket evkekî merheleyekî nû ev jî dizanin ki baş jî dizanin ki ev dîsa namîne herem yê tewlîhev be ama vî tewlîhevî de ev jî dizanin ki Amerîka jî hevalbendî Amerîka jî ser Başûr û Rojava dikarin Kurdan ra statûyekî bidin. Yani dizaynê heremî de dizaynê Rojhilata Navîn de dixwazin ciyekî bidin Kurdan çawa bidin di destkeftiya Kurdan heye yek Rojavaya yek Başûrê Kurdistanê Tirk vana dagir bikin Amerîka jî hêzên hevalbendî wî jî nikarin ji bo Kurdistan statûyekî bidin. Tirk destkeftiyên Rojava û Başûr titirsin. Amerîka jî vî sürecî baş dişopînin baş dizanin lema eba 3 sal bû Amerîka zora xwe da bû ser Rojava û Başûr yek hêzên Başûr bila werin yek hev QDP û yeneke peşmerge bila bibin yek adin jî peye de QDP û yeneke yani Rojava û Başûr jî bila bibin yek. Tu jî baş dizanî te jî şokan diye Rojava jî 2 sal berî wî bi siya Amerîka'da pir hevdîtin jî çekirin. NSKP'ye de evê din hêzên din Amerîka bi çû hevlerî rûnişt yeneke û QDP wanî cem hev got bibin yek lê mixabin yekîtiya Kurdan çê nebû hekî destkeftiyên Rojava û Başûr heta şerê cîhanê sêyem bibîne
dibe ser Rojava yani ser Başur dibe Kurdan ciyeki Roşalata navîn de dest bixin. Dibe dünyaca pişkirti bike ekekî heye, destkeftiyekî heye, sistemekî heye, 12 sale Rojava da heye, 30 sale Başur da heye. Ser bir de dikarin tişkî ji bo Kurdan, ji bo Kurdistan dikarin çekin. Netik evi baş dizane ev ji bo xwe tehlike dibinin ve dixwazin holê rakin. Kurd çeqas farqavî dane ev jî piskirekekî dîne maalesef. Navaqtê Ahmed Karamûz bi tevê heyeta xwe li Başûrê Kurdistanê bû, me herê var di derheqê hevdîtinê wî de rojeva wî de me nûçe çê dikir vê derê. Me hêviya xwe jî danî ziman. Me digot hêvî ew e yek ji aktorên sereke ê herêmê pedeke keneke kare bi pedekê re hevdîtin pêk bîne. Qet nebe yani çareserî nebe jî hevdîtinek hebe, diyalogek hebe, rêyek hebe. Fakat çê nebû, çima diyalog çê nabe di navbera Kurdan de? Yani pırsedem hene, pırsedemeye le iroidi derenge. Kur dereng ma. Ji bo yekî tiyaxu çekin dereng ma. Eva 4-5 sale ev roj, ev süreç, ev pêvajo dihat, hêdî dihat. Tertiş berçe bu. Amerika çênekir. Yani Amerika pir tedayî da, pir zorê da. Ser Rojava jî, ser Başûr jî. Yani asleng çiye, sedem çiye, çima tevgerên Kurdistanê xwe nezî hev nakin? Yani gerek em van pipirsin, em dema van jî dipirsin, ev dibe PKK saye, ev dibe KDP saye, ev dibe YNK saye, herkes suç davêje aliyedin. Herkes belki haklıya, belki herkes haksız. Ama dibine mamuste, mesela dına ve haftaya Davida ji qesedê bigire heta rêveberiya xweser a Rojava, ji Qandîlê bigire heta Dem Partî rêveberê wan tev banga diyalog û aştiyê li hemî dewletan dikin. Em amade ne bi Sûriye re hevdîtin çê bikin, em amade ne bi dewleta Tirkiye re rûnên dora masê diyalog, ama ev daxwaza diyalogê ji her aliyê Kurdan tê bi taybetî tevgera derdora PKK. Çima aynî bang li pedekê nayê kirin? Di 3 sala dişopînim navbera PDK, KDP û PKK'de nakokiyekî kur heye. Yani nakokiyekî ew qas mezin e ku karibe rêl ber şerekî germ bike. Mezin ne dibû, îsa ne dibû yani mezin e. Çünkü mezin ne ba, belki Türkiye hekkas kadar nav başîrê Kurdistanê da hekkas kadar rahat hareket ne dikirin. KDP, em bêjin YNK, PKK hevra tişta xwe bidane hevdû, destê xwe bidane hevdû. Dagirkeran Kurdistan jî rahat dagir ne dikirin. Lê geldi zanê 7 sal berî firsedekî mezin destê Kurdan çû. Dema 7 sal berî herema me Roşalata navîn dizayn kirin. Kurdistan sê parçe bû. Kurd yek hevdû nekirin. Her parça jî 7 sal bedelekî giran da. İnha fırsatekî hatû bû. Ev fırsat hê destê me de nefilîtiye. Ez evî jî bêjim. Ev pêvajo hê 3-4 sal zêdetir yê bajû jî em nizanin, evî jî em nizanin. Em nikarin bêjin her tiş destê me de çûn. Na. Dibe fırsat cereke din vere jî. Çünkü kes devlet nikarin xwe biparêzin vî sürecî de. Ev pêvajoyekî îsta awarteyekî devlet nikarin xwe biparêzin. Dema sibê disibe de dêna Xwedayî aloziyekî derket tevliyekî çê bû. Tirşî darbeyekî mezin xarin belkî binda kirin, başta çûn. Ve Türk dixwazin Rojava û Başûr dagir bikin, de dêna Xwedayî Bakur jî destê wan çû. Dema Osmaniye da îsa bû, zanî. Ev jî heye. Lê em çi dibêjin? Em dibin tehlike mezin heye. Dixwazin Kurd têk bibin, dixwazin Kurd tesviye bikin, dixwazin Başûr û Rojava dagir bikin. Lê firsat jî heye. Ev tehlike gerek em berî bigirin, ev firsat em dest bixin gerek yekî tiya me hebe. Ev tin nebe? Firsat jî were destê te tê nikare tişkî bikî. Kek günay tiştekî radikal bipirsim. Mesela belki tekiliyete çıkaz bi derdorên çapemeniya Tirk re heye nizanim. Gelo dewleta Tirkiye pêşniyaz li Kurdan kiriye heta niha werin em sînorên di navbera Tirkiye û Rojavayê Kurdistanê de rakin, em sînorên navbera Bakur û Başûr de rakin, em weke dewletekî federal, demokratîk bi hev re di nava xwe de bijîn, bê şer, bê dagirkerî. Ji dewleta Tirkiye çima pêşniyazekî wisa maqûl naçe û bi darê zorê dixwazin mîsaqê millî pêk bîne?
stratejiya wan da dagirkerina başvuru rojava hebejî ev jî baş dizanin ki demdirêj da gelek Kurd jî iqna bikin. Lê Kurd vek bîna xwe dixwazin. Kurdên vek biat dikin. Kurdên azad naxwazin. Pirsgirêka wan ev e. Kurdên azad dixwazin tasfiye bikin. Ev ên hevalbendê Kurdê hevalbend demekî de pêşiya wan yê vekin. Türk heta nekevin tengasiyê jî pêşiya Kurdan jî venakin. Lê em ev jî baş dizanin 10 sal berê dema bihara Ereban da Türk dizarîbûn alozyekî mezin dîsa Herêmê de çê dibe. Çûn birêz Öcalanla nûniştin. Öcalan jî projeyekî danî bervan. İttifaka Kurdan û Türkan. Ev proje nemeşiye. Ev proje bimeşiyan me van roja nedîdît. Ne iştin? Yani ne iştin? Her avayı müdahale çê bû. Her avayı ev çê bû. Lê dîrok jî mantık jî em bêjin heviya her du gel jî tişkî êsa tîne rojevê yani vek hevî Kurdan û Türkan vek heviya ser Kurdan û Türkan sistemekî federalî Herêmê Kurdistanê de Kurd vek ser bixwe dibin ya Ya tiştek ku bala me dikişîne ke Günay ev pêşniyazên wisa maqûl tim ji Kurdan diçin ji Tirkan re. Yani ji cepha Tirkiye tiştek wisa naye. Yani mesela bangên aştiyê jî ihtiyacıya me heye menfaata me tê de heye lema em dikin. Em ne mecburun bikin lê dema em Tirkan re vekevî bijin em va talabî xwe de estar bikin ev tişkî baş e jî yani em gerek zara xwe bikin. Em nikarin ser bixwe rojhelata navîn de em nikarin ser bixwe bijin. Nahêlin. Çar aliyê me hatiye girtin. Hekî hêzên rojava nebin yani Amerika û Avrupa nebe em nikarin ciyekî re derkevin jî gerek hêzekî heremî ji me re hebe. Ev jî Bakurê Kurdistan mezinî Kurdistanê ye. Kurd nav Tirkan da jî 15 milyon 20 milyon xêncî Bakurê Kurdistan Tirkiye'de jî heye. Lê Tirkiye jî biçek destê vî girêdayê NATO û Avrupa Birliği herama rojava ye. Menfaata Kurdan heye Tirk ji van tirtirsın. Lema Tirkan nayê. Mesela me evkî jî dît. 10 sal berê jî dît. Biçek nermî çê bû. Biçek hawayekî demokrat sistemekî em bêjin vek evkî çê bû. Kurd biçek xwe ifade kirin. Dedîna Xuday hêza Kurdan firiya. Her awayî. Çandî, aborî, kültürî her awayî hêza siyasî hêza Kurdan firiya. Demokrasî û azadî menfaata me ye. Em zaten ji bo wî şer dikin. Em ji bo wî bedel didin. Em dizanin ki civaka me jî tek birayê me jî her Kurd nav demokrasî û azadî de yê pêşkeve. Pir pêşkeve. Em bîna Tirkan nînin. Nabera me Tirkan da 100 sal 200 sal em pêşiya wan de ne. Yani civak jî em pêşiya wan de ne. Devlet evî baş dizane. Baş dizanin ama belki jî mamoste ev jî kültürê tê ji ber ku yê herî zêde xwendine û mekteb dîtine belkî li dunyayê geriyane Tirkin ama dîsa jî belkî jî ji mesela çand û kültürê tê ji maqûliya civaka Kurd tê. Kok heval bedran kok. Dema em piya xwe davêjin. Em hinekî bûn nijadperest mamoste. Na em dema piya xwe davêjin. Piyê me erdê digire. Em zarokê wê erdê ne. Ev dijminê wê erdê ne. Lema ev nakokî jî mesela civaka Tirkiye qet nafikire ya nabêje serokkomarê me li Qibrîsê pêşniyazek kir li dunyayê mesela pêşniyaza ku ji bo çareseriya Qibrîsê dike çima aynî tiştî ji bo Kurdan nake mesela. Vana yani pir zehmetek ku mirov bifikire tiştekî maqûl çareseriyekî maqûl yani devletek sistemekî du devletî mümkün e li Qibrîsê ew wisa pêşniyaz dikin yan jî sistemekî federatif mümkün e çima ji bo Kurdan nafikirin. Mesela em dişûna Tirka da bana sedî sed duwê qinaetê de me belkî min jî te jî mücadele bikire li hember rêveberiya Kurdan me bigota heta hûn mafê Tirkan nas nekin em navin hemolatiyê ve em ret dikin. Yani ev ruh dime de heye ama çima ya ne rewşenbîrekî wan de heye ne rojnamevanekî wan de heye
profesör doktor evan merv luan godarit ki merv şuna wan da şerm dike hakikaten. Leba xudi baş kiriye ki em dersavan da ninin. Dersavan da mine xirabe. Jar nijat peresti jvan jar kiriye. Her tiş jibo xo hak dibinin. Jibo 200,000 Türk Kıbrıs'ı devleteki dixazin 20 milyon Kürt ra mafi zikmakin adın. Mafi ahaftin adın. Yani mafi siyasin adın. Jel welatê xwe jî berde, ji nava Tirkiye berde. Müdahaleyê nava Sûriye jî dike. Derî. Her arabedik ektin, nijat perestin, o patolojikin, ali psikolojik ve patolojikin pir xunji rijandine bir coğrafyada suçdarın jî dertirsin jî Ermeni katil kirin, Asuri Süryani katil kirin, Rum katil kirin, Kurdan katil kirin. Ji bo wan jî kabul kirin avana normalleşme yani em dibên Tirkî dibêjin yüzleşme ji bo wan jî zehmet e. Lê davî ya felaketeki mezin dîsa ser me de çekin çünkü ne Ermenî ma ne Asuri Süryanî ma ne Rum ma ne dijmin Kurd maya destê wan da ya felaketeki mezin derxînin em ben Tirkan em hevra tek herin em dikare Kurd cerakedin xwe nû bike lê Tirkan hekî neyên serxwe hekî erkê xwe nedin berçev rewşa xwe nedin berçev tehlikeyekî mezin ji bo wan jî heye ev Celal Şengör heye profesörî wan bêrî jî vekîlî digo yani si çil sal şunda êdî Tirkiye nikare ku bu Parîzde Tirkiye namîne jî rastî bê Tirkiye her awayî jî tek diçe yani dijminatiyê Kurdan e sedem eve 7 sala Kurdan ra şer dike 7 sala niha jî mesela rojê $7 milyon başîrê Kurdistanê top baran dikin heqas qeder tank, top, balafir, helikopter her tişt dişinin ser zarokê Kurdan dijminatiyekî evke bê tedaviye jî inşallah ve rojekî belkî tek herin yani darbeyekî mezin nexwin aklê wan nayî seregan. Belki konjonktüreki siyasi jî çêbe li rojheta navîn divê atmosferê de Kurdistan jî çêbe mirov nizane ama tiştek ku min dixwaze ji te pirsim eger di siyaseta Amerîkayê de guherînekî çêbe ev demokrat biçin û komarger werin cumhuriyetçî wextê werin tesîr li Rojavayê Kurdistanê dike gelo? Yani tesir dike lê herkes biçek kaygıya wan jî heye dibên belkî tesîrekî negatif çêbe çünkü Trump meriv nikare ji bo Trump erkekî derxandinekî jî bike Trump merivekî bê evke bê îstiqrar e Delodîne her îro te re rast bê te dîna xwedayî dijminê te re peymanekî çekiriye lê cigirê wê alî İsraîlê de pir evke radîkal e evlakariya İsrail Rojhilata Navîn de ji bo wan meseleyekî herî sereke ye evlakarî jî yani Kurdan hêzê Kurdan mezinekî hêzê Kurdan hêşka got 7,000 rojava heye 200,000 başûr heye Kurd bixwazin 400,000 leşker dikarin hevra amade bikin dünya jî dikare alîkariya wan bike lê nav Kurdan da herkesî destxwe xistiya nav da nahêlin evlakariya İsrail dibe pêşiya Kurdan veke yani heta niha jî ev siyasetê Amerîka piçek girêdayî bî bû jî lê Trump dikare Tirkan re peymanekî çêke evlakariya Amerîkada dergirtina İranê de Tirkan re misyonekî bitin Tirk amade ne Tirk zaten eva 7 sale ji bo hêzê mezin hêzên global ji bo bercevandiya wan leşkerî dikin yani dikarin cerekedin bikin tek daxwaziya wan ev e ki Kurd bila nebin mafê xwe negijin mafê xwe bila nebin xwedî statû û xwedî ev em bêjin projeyek Tirkan dibe Trump ra Amerîkayê ra peymanekî xirab çekin lê Amerîka jî zû baweriya xwe Tirkan nayîne Tirkan baweriya wan jî nemaye Erdogan zaten eva 10 sal e tişkî meşand hem suçdar e
Geli Kurd racı pır katliam çekirin le Bavariya Erdoğan nanatan da namaya. Kera şerkir çupa şey testivan maçkir. Ki yani geride ipiçek hezin globale Amerika, Fransa, embejin yekitiya Avrupa bu herem çi bixazin ciyeki Kurdan ra bidin nedin. Dixazin bidin. Li gerek Kurdan jî Angoravi amade bibin. Yani xenci bir türetine. Sen sal beri hesabı zanî. Sen sal beri hesabı. Disajı aynı roja hat roşarata navincara ke dünya dizayn bikin. Hatta set sara belki birinci sarayı bimeşe. Statükoya ki nu çekin. Ev statükoya da gerek ciye kime hebe. Eki ciye kimen çene bu. Em tevji vinda dikin. Em tevji suçlar dibin. Şua yek ji destkeftiyên herî mezin manevi bi qîmet van çil salê me davî pergala îro ya Rojavayê Kurdistanê ye. Yani eger ev ji dest biçe ji bo Kurdan dibe felaketekî pir mezin. Yani bêhêvîtiyekî pir mezin bixwaretîne. Êdî çi dibe bila bibe. Bi kîjan aliyara tifaq çêdikin, çewa çêdikin nizanim ama ev destkeftiyên Rojavayê Kurdistanê eger neyparastin ji her alîva ruhî ve psikolojik ve em darbeyên pir mezin dixwin. Nizam çi dibêjî. Na herkes evi farklı ki döhüne biraz mazlum Kobani jî ser bir axivi ser şarışa Rojava danzde emin. Ev jî baş dizanin, ev jî tehlike dibinin Bavariya wan jî heye, hêza wan jî heye erê. Lê gerek em Rojava terî nehêlin. Yani bedelekî pir giran heye. Rojava nava 10 salan da 12 salan ama ket güne ez Bavariya xwe daîma bi hêza geltînim, bi serhildan etînim ama ez tiştekî feq dikim divan 7-8 salê daviyê de bi taybetî 7 salin Bakurê Kurdistanê pir bedeng e. Yani civak bedeng e. Yani tenê li Wanê hinekî xwe nîşanda wekî din pir wisa aktif mîna salê nodî ranabe weke dewra Kobanî ranabe. Yani eğer milletê Kurdê Bakurê Kurdistanê hakikaten xwe nîşan de divê qenaetê dame ku dewleta Tirkiye ji dikare şûma gav bavêje. Yani nikare zû bi zû mesela tiştekî pir ez bi xwe dişermê damam. Ew di cotmehê de êrişê ser Rojavayê Kurdistanê kir milyarek dolar zarar da Rojavayê Kurdistanê. Wî behsa zirarên canî em nekin jî ama ji Bakur wisa pir bayekî atmosferekî serhildanê çê nebû. Dijberiyekî cidî derneket. Tu vana bi çi ve girê didî? Pir sedem heye. Me wî dema xuda jî me pir nikaş kir. Bakurê berî nîne. Bakur entegre bûye. Gel piçek jî herîmî maalesef muxabin. Gel hata şikênandin jî ev jî heye. Şaştî çêbûn. Bakurê Kurdistanê da şaşitiyekî mezin çêbû jî gel şikênand. Niha jî devlet ketiye nav gel jî qirêj jî dikin. Yani tena xwe dîtî zarokê te dikujin, kimyasal silah topbaran dikin. Kes dengê xwe nake. Dema ji bo hevşeredarî yan jî ji bo erkekî qayûma te dena Xwedayê herkes ji bo bercevandiya şahsî jî de dikeve kolana. Bakur mixabin, Bakur psikolojikekî mezin e. Pir sedem heye. Naxwazim evan bînim ziman. Lê em evî dikarin bêjin ki dema gel ancak ve ancak heviyekî nû heyecanekî nû tu bidî vî tu dikarî evî rakî serpiya. Ama tu xwe jî neguherî, tu jî îsa bimînî angora vî pêvajoyê gavên dîrokî nevê jî tu xwe tekrar jî yani tişta ez wê jî fehm nakim. Mesela merû girtina Selhedî Demirtaş û hevalî wî jî dikare tevlî vê meselê bike. Yani mesela mantıqa mirova nagire. Tu weke civak hin însanan hil dibijêrî ji xwe re dikî serok yan jî revebir dewlet tê wan revebirê te ji nava te digire dibe zavêje zîndanê 5 salan, 40 salan, nizam 6 salan ceza lê dibire û tu ji xwe re temaşe dikî.
Yani halbuki reaksiyonu küçük nişan bidi devlet kare şuma gavba veje. Yani heza gel nabe devlet ne kare gavbeje gerek gel heza da cerek edin bi dest xu derke ve kolana. Her roji bangavazi dikin, her roji herkes de beji gel derke ama bir mesele başlıyorum. Sedem pir sedem yani. Bir roji tenla da nafazım evan benim zaman ne Ama dikeve mejara di çarçoveye mejara sosyologan jî. Yani keştin siyasetmedar sosyolog hakikaten analiz bikin, civaki analiz bikin. Civak ji çi şikest. Çima düşünmedi de. Harekete gel bina pere. Baya kiti bilindi ve dema dikişte başladı şey. Yani ev 2004'dan o 15'dan o 16'dan da siyasetteki şaş hatem meşandı. Em piçek bedel evci dedin yani evci heye. Le Kurdi Bakuri Kurdistan jî sistem entegrejiktir. Cerek inci dibêjim yani krêjik kirin, civak krêjik kirin. Ketin nav civak jî uyuşturucu, jin, sosyal medya her avayı ketin nav gel bek ev kirin yani. Herçe kirin. Naha evkeci nahîli, fırsat jî nadin. Evkeci mezin jî heye, baskıyeki meclis jî heye. Le disa jî ez sa difikirim. Ez evî carcaran jî dinim ziman jî siyaset gerek heviyeki nû, heyecaneki nû, söylemeki nû, politikayeki nû, dana bergel û gel jî çarek edin bi bawarî rake serpiya. Gel neke serpiya, ranabe serpiya hezî me em bêjin leşkerî jî hezî me her avayî jî terê nake. Siyaset medarî me jî evî dibêjin yani şu anlamamız da neheqiye ku tu meseleyekî 7 salan a meseleyekî ew qasmezin a doza Kurdistanê tu bînî bixistiyê çend gerîlayan gencên ciwanan li serê çiyê ne şer dikin li gor imkanê xwe. Bêvîcdaniye. Tu wan tenê bihêlî tu bixistiyê wan ev bêvîcdaniye ev meriv gerek qebûl neke ev zarokê me ne ji bo gelê xwe jiyana xwe didin, cana xwe didin, xuna xwe dirîjînin. Tu menfaadekî şexsî û bercevendiyekî wan tune xwe feda dikin. Berpirsiyarê me jî heye yani em gerek wan tenê nehêlin. Ama tiştek ku te got ez pir giring dibînim mamoste. Ji bo ku siyaset pêşkeve, pêşîya vebe, ji bo ku civak karibe tevlî vê şoreşê bibe, tevlî vê tekoşînê bibe, hewayekê nû lazim e, gotinên lûl lazim e, siyasetekê nû lazim e, siyasetekî ku devê xelkê de biye benîşt, ev 20 salên dawiyê dibe biguhere, ciwanên nû, xwînekên nû, xwînekî teze, yani rûyê teze, her tişt teze. Nebe tekrara bere. Eger were nava civakê, civak hêvî, hêz, quwet ji van gencê xwe zarokê xwe bibîne, ez bawer dikim wana tenê nahêle dikare weke salên nodî atmosferekî bayekê nû bixwe bîne. Yani tişkî jî bibêjim ewa yani dem cihat ez bêjim nitxas ez bînim ziman jî davî ez dixwazim bêjim jî seçar me berê şûn da ez çûm me hevdîtinekî çêkir siyaset me derî me hebû berpirsiyara me hebû me niqaş jî kir me pêwajî niqaş kir zû da min hin tiştan digot carek edim min ji wan re jî got min got yani ev jî me baştir dizanin rêvebirî me nav evkê dene em bêjin nav pratikê dene baş dizan daxwaziya me ev bû min got ev çapamenî biguherînin ev çapameniya Kurd bersî vê pêvajoyî nade dema çapamenî were guhertin çapameniyekî nû çapameniya me biçek mixabin teng bû ek bû yetersiz ma min got ev çapamenî bersiva vê evkî nade Ve pêvaj be. Erê ez vera dibêjim ev jî pêşniyara min e ev çapamenî rojekî zû biguherînin dema çapamenî dest pê bike herkes jî dikare angor evî xwe ev bike em bêjin
Berçep dike yani. Yani me çidit me got ama dama girt cine girt car caranji em bejin haksızı çe bu tişnabe ev zaruk imene ev civak imene ev şoreş imene em 5 salın em ji me ciyana xu me navi tevgeri da derbaskir le yani em naxazin davi daxaza Türkan bibe em dixazin davi dîsa gotinê me bibe em heqas qeder jî bêhêz nînin piçekê masiyê me jî heye piçek şaşetiya me jî heye em wana derbas kin migo hêşka anî ziman hê her tişt derbas nebûye pêşiya me de salên pir krîtîk hene 2005 25 26 27 hatta 2030 hekekî em bêjin demekî hem dünyayê de hem cîhanê de hem heremê me de rojhilata navîn de pir dijwarî derbas be em gerek angora wî xwe amade bikin em gerek tam di meseleyekî wisa de tam di dewrekî wisa hassas de em dizanin yek ji çeperên herî mühîm ê tekuşîna ê mücadeleyan çapemeniye, ragahandine, televizyon yani tam di dewrekî wisa de em dibînin hevalên me yani ji revebirên vê tekuşînê giringî natin çapemenî, ragahandinê, medyayê. Tu zanî mamoste çend rojnamegerên me niha li kûçeyê kolanên Ewropayê bê îş xwe re betal digerin. Hemî jî pisporin, hemî jî uzmanin. Ama ew quwetekî tune ye, saziyekî dezgehekî tune ye, van însanan bîne cemhev ji wan berhemekî bigire. Wan bide xebatê. Yani meriv fehm nake. Yani çi hêz û quwetek û wan ji hev belav kiriye heqeten heşê min nagire. Ya na çapemenî jî pir pêşket, teknolojî jî pir pêşket. Civakî medya heye, mesela sosyal medya heye. Kurt piraniya wan jî ser sosyal medya jî kartînin. Zanî. Etini karî naxwazî bikevî sosyal medya jî. Yani ez bixwe bi xencî karê xwe alaqayê Mamoste ez behsa wî nakim. Çima akademiyekî me yê rojnamegeriyê tune ye çima Güney Aslan li wê derê tecrübeyê xwe yê 40 sala ji gencê me re ji qîzê me re çima nabêje? Çi ez behsa vê sazîbûnê dikim, sazîbûn. Heqlî ez fehm bûm. Dema yani çima rojnamevanê me yê uzman pispor her deqeyekî wenda dikin veya wendahiyê ji bo civaka me. Ev gotinê te em zanîna xwe, tecrübeyê xwe mamoste em nakin kütüphane, em nakin hafıza. Her ciwanê ku nû radibe ez hakikaten valiye de pir bihêrsim. Acizim jî. Çünkü her ciwanê ku nû radibe sıfırdan dest pê dike. Mîna ku teker ji nû ve keşif kiribe. Ya heval 5 sal tecrübeya me ya ragahandinê heye. Tu çima tecrübê 5 salan nagirî li hev kom. Ez dibim 5 sal tu bê 100 sal. Emîn ji wî hafıza xwe em fayda nabînin. Ji rojnamegerê xwe, ji pisporê xwe, ji mamosteyê xwe em fayda nabînin. Yani ez pir acizim mesela saziyê me de diçin tu nêrî ji Tirkiye çawa peyda dikin nizanim. Kesekî bi navê mamoste ama Tirkiye kes nas nake çapemeniya Tirkiye'de cih girtiye zamanekî mesela diçe tîne bûyî perwerde didekirin ji bo gencê me qîzê me. Ama ranabe rojnamevanê me ê Kurd ku bi salan xebitîne çûne her derê nas dikin, partiyên siyasiyên Kurdan nas dikin. Teknika rojnamegeriyê nas dikin ji wan fayda nabînin. Veya hakikaten me aciz dike. Nizanim çima. Yani herkes gerçi bir acize. Tu haklı. Gerçi acize. Dema 20-25 sal beri me pir ısrar kir. Me saziyekî ji amade kirî bu yekîtiya rojnamevanê Kurdistan tu jî baş dizanî. Yani alî saziya da me pir merhele negirt. Em qet peşine çûn saziya me nawarî wan ekma. Vala ma. Ev jî îro zirarîkî mezin dide me. Mixabin. Yani ew sazî hebiya yekîtiya rojnamevanên Kurd îro hebiya akademî dikarî bu ava bikira. Akademiya rojnamegeriyê. Her sê meha carê ji wê derê mamoste 20-30 rojnamevan derdiketin. Digihîştin. Ew rojnamevan bila belav bana biçiyana di hemî saziyên Kurdistanî de bixebitiyana. Ma çi zirara wê ye?
Mesela mamoste ez vaqta te negrim ama pêdivî heye ihtiyaç heye ku di demên pêş me de vê sîstema ragihandinê sîstema çapemeniya Kurd ji kura hîve nîqaş bikin. Xwazî îmkan hebe wisa 4-5 rojemevanê me ê xwedî tecrübe bihatina cem hev me nîqaş bikira çima çapemenî giring e. Çima yani pêdiviya me di vê dewrê de pê heye. Me nîqaş bikira pir baş dibû. Tiştê ku me ji bîr kirine te bipirsim, tiştê ku tu dixwazî bibêjî kerem ke mamoste. Yani me her tiş axı bir manata ve zor spas kim beramekî ji baş bu tecî gerçekten me biriya hev jî kirî bû. Ev jî pir baş bû. Lê ez dixwazim yani yê davî sabêjim tu jî min jî herkesî berpirsiyariyekî me heye, berpirsiyariyekî giran e jî. Yani em gerek rola xwe bilîzin. Hatta dibe ya karınca kadarınca destî me çihat. Em destî me jî evtî. Bername têxîncî tişkî nayê. Em jî bo gelê xwe ji bo welatê xwe ji destê me tê em ê bikin. Lê evê berpirsiyar jî gerek biçek berpirsiyariya xwe Mamoste Güney Aslan temaşevanê min jî gelek işte hez kirin. Hejmara wan baş e û belkî demên pêş me de em dem te bikin mîvan înşallah kêfxweş dibin. İnşallah em hebe tekiliye me hebe. Xwe baş bîne. Baş e. Malatya wa. Başê wana te jî silav û rêz êwar baş. Serçava silav rêz dem baş. Peki.